نمونەیەک ji helbestekawî ku bi navê Nakûkekan li sala 1944 nivîsandiye. Têda dibêjît ke em destim ew destîkem bû bişkênê, herdu destim li mil dekem, ke em çawim ew çawî dîm bû helkolê, herdu çawim pirgil dekem. Em agire bikujînewe nekujêtewe, nalî delê min Kurd nebûm, hacî delê min li kûyê de nejiyawim. Qed dîmenî heybet sultan, wekû gula û nekrawete nêv çawanim. Xanî delê memûzîn min nemnûsîwe, min be çawî qelemîşim mêrxasî Kurdim nedîwe. Salim delê min dêwane û aborayî mîrî daban, pêşmergeyekî xem li kol delêt. Min û senfoniyayî dastanekey çiyayî daban. Bûzanîn نمونەیەک ji helbestekawî ku bi navê Nakûkekan li sala 1944 nivîsandiye. Têda dibêjît ke em destim ew destîkem bû bişkênê, herdu destim li mil dekem, ke em çawim ew çawî dîm bû helkolê, herdu çawim pirgil dekem. Em agire bikujînewe nekujêtewe, nalî delê min Kurd nebûm, hacî delê min li kûyê de nejiyawim. Qed dîmenî heybet sultan, wekû gula û nekrawete nêv çawanim. Xanî delê memûzîn min nemnûsîwe, min be çawî qelemîşim mêrxasî Kurdim nedîwe. Salim delê min dêwane û aborayî mîrî daban, pêşmergeyekî xem li kol delêt. Min û senfoniyayî dastanekey çiyayî daban. Çend pêzanînek derbareyî helbestvan Hesîb Qeredaxî. Êk hûzanvanî di hemî biyavan de hûzan hene ji wan hûzana handanê an ku cûşandinê, dildarî, tesewuf, siyasî, kurdayetî, saloxdana siruştî, ciwaniya Kurdistanê, şeir bû mindalan, şeir bû şanûyê, bû drama televizyonî, bû stran û sirûdan. Du, heta niho çendîn dîwanên hûzanê hene ji wan çwar bergên ferhengî xem. Sê, di germegerma karesata Helepçe ya şehîd da hûzana Helepşîma nivîsiye. Çar, di germegerma raperîna mezina Adara 1991 Zayînî da û di gel bangewaziya azadkirina Kerkûkê dilê Kurdistanê qesîda şêxî hate xwendin bi nav û nîşanê min hêç nalim, ku di wî demî da bibû zikrê ser zimanê cemawerê serhildayê Kurdistanê.